Gera bê ya hevdîtinên rejîma Îranê û Amerîkayê vê li Romayê dest pê bike. Li gor rapora nûçegihanê Wall Street Journal, Lawrence Norman, çavkaniyên agehdar ji plana lidarxistina gera nû ya gotûbêjên rasterast ên Komara Îslamî ya Îranê û Amerîkayê li Romayê ragihandine. Gotûbêjên ku biryar e dawiya hefteya bê werin lidarxistin, dê di dema zêdebûna rageşiya li ser bernama navokî û cezayên aborî yên Îranê de pêk werin.